Ev şeş meh in xelkên Kantona Cizîrê ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî binesaziya herêmê bê elektrîka niştîmanî ne. Lewra xelkê herêmê weke alternatîf berê xwe didin danîna enerjiya rojê. Bikaranîna xelkê herêmê ji enerjiya rojê re bûye weke diyardeyekî hêdî hêdî bi demê re di nava xelkê de belav dibe û bikaranîna xelkê ji jenetoran re kêm dibe. Bi vî awayî jîngeha bajarên herêmê paqij dibe. Hemdî Nebî welatiyê ji bajarê Qamişloyê ji Rojava TV re dibêje, bikaranîna welatiyan ji enerjiya rojê re germa havînê li ser wan sivik dike. Rastî piştî êrîşên dawî ê dewleta Tirk ser dezgeh û saziyên rêxistinî, ser muesesatê neftê, ew cihê neftê û cihê kehrebê û hemû derdora herêma Cizîrê bi rastî alem mecbûr bû tiştekî bedîlê taqa kehrebê yanî ev lewhatê taqa me danî. Bi rastî tiştekî gelkî paqij in, mueqet e rast e ema bedîlekî baş e. Yanî niha nisbet ji wê û ji molida re bi rastî ji molida çêtir e. Yanî hem dixana molida, dengê molida, etlê molida, ewê molida evna nînin. Ji xwe havînî sed sedî şegal in. Havînî mumtaz cidden e, cidden cidden gelkî baş e. Ema mueqet e yanî heta pêşerojê. Azadî misoger dibe, welat aramî dikeve, ewlehî xweş dibe, wê çaxê wê demê jî wê karebe jî çêbibe, wê av jî çêbibe, wê mazot jî çêbibe, her tişt vegerê tebîî yanî. Li aliyeke din ve jî çalakvanê jîngehê Zîwer Şêxo diyar kir ku divê rêveberiya xwe serbîra koperatîvên xwe van perçeyên enerjiya rojê ji xelkê herêmê re peyda bike bo jîngeha herêmê paqij bimîne. Enerjiya rojê li Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê bêguman piştî êrîşên dewleta Tirk bû wekî pêwîstiyekê. Piştî ku hemî çavkaniyên enerjiyê hedef hatin girtin. Ev diyarda erênî û neyniya wê gerek em bidin ber bi çav û rêbaza ku pê derbas dibe. Niha yek gereke bilez rastî rêvebiriya xweser ketibana nava tevgerê de him Diriya kompratîfe re ev parçeyê enerjiya rojê peyde kiribane, him jî pîvanên parçeyên ku derbas dibin danîbane. Mixabin heta niha evna tiştekî berbiçav di vê derbarê de tune ye. Her wisa bi rastî em çav lê bû ji xwe me daxuyaniyek jî derxist weke kes yê kes. Me digot gerek e parçeyê enerjiya rojê heme herî kêm ji bo şeş meha bûdce li ser werê rakirin. Yanî bê derîbe derbas bibe. Got lê kualîte gerek e di bin çavê Komîteyeke pispor re derbas bibe ji bo. Pirsgirêka ku welatiyên herêmê dikişînin nirxê perçeyê enerjiya rojê ye ku her perçeyek nêzî 100 dolarê Emrêkî ye. Wate lêçûna danîna enerjiya rojê li ser welatiyan nêzî 1000 dolarî ye û ev jî dibe sedema ku beşek ji welatiyan bê elektrîk dimînin.